Hevala vedixwînin deqek rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Ey jîn, jiyan in bê mirin. Ji bo çapemenî û raya giştî. Em di salvegera Komploya Navnetewî ya nehê Cotmehê de careke din dixwazin bêjin ku tecrîda giran a li ser Rêber Apo ne tenê ji aliyê Tirkiyeyê ve di heman demê de ji aliyê hemû hêzên komploger yên cîhanê ve hatiye kirin. Em hemû hêzên ku di vê komployê de rol leyîstine û cih girtine şermezar dikin. Em pê ew pêvajoya ku Rêber Apo ji Sûriyeyê hate derxistin di sala 1998 an de planeke navnetewî dest pê kir. Ev destwerdana sîstematîk a hêzên cîhanî li dijî îradeya gelê Kurd û gelan e. Ev komplo di şexsê Rêber Apo de tekoşîna azadiya hemû gelan hedef girt û xwest têk bibe. Lê bi berxwedana Rêber Apo re di her kêliyê de vala hate derxistin. Li Îmraliyê tecrîda girankirî ya li ser Rêber Apo hate tê ferzkirin ne ji aliyê hiqûqî ne jî ji aliyê mafên mirovî ve nayê qebûlkirin. Astengkirina mafên Rêber Apo yên ragihandin û parastinê rê li ber lêgerîna çareseriyeke aştiyane digire û îradeya hevpar a gelan asteng dike. Ev tecrîd rêbazek bi zanebûn a wan hêzên ku dixwazin hêviya çareseriyeke demokratîk a pirsgirêk a Kurd bitepisînin. Divê ev tecrîd demildest bi dawî bibe û derqanûnî a li ser Rêber Apo hatiye ferzkirin bi tamamî bi dawî dibe. Li dijî komploya nehê Cotmehê sekînîn tê wateya daxwaza azadî û aştiyê. Ev daxwaz ne tenê ji bo gelê Kurd ji bo hemû gelan e. Banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk li tevayê cîhanê deng veda. Ji ber vê yekê divê her kes bizane ku azadiya Rêber Apo dê dawî li desthilatdarî û faşîzmê bîne. Em bang li raya giştî ya cîhanê dikin ku li dijî vê tecrîdê dengê xwe bilind bike û rûmeta xwe biparêzin. Li dijî vê tecrîdê sekinîn erk û berpirsyartiya hemû gelan e. Em xwe dispêrin vîn û hêza gelan. Lewma jî banga destpêkê ji gelan re ye. Bi hêza yekîtî ya gelan em ê vê tecrîdê bişkînin û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîsoger bikin. Ji hêzên komploger re jî banga me ev e. Ew ê ku tu ew ê tu caran nehgihîjin armancên xwe yên dermirovî. Wê civaka demokratîk ser bikeve, wê Rêber Apo azad bibe. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî. Jin jiyan.